Şîdeta li hemberî jinê bi desthilatdariyê ve dest pê dike. Desthilatdariya zihniyeta ku hatiye avakirin jin bê kolekirin û jin bindest be û berhemê û keda wê ji dest dayîn, ji dest girtin. Bi xwe serê xwe şîdeta destpêkê mirov dikare bijî li hemberî jinê hatiye kirin. Koledarî yanî wek koledarî yanî di xizmeta zilam de be, di xizmeta civakê desthilatdariyê de be. Bi vî şêweyî jin hatiye xistin. Xistina jinê bi xwe koletiya civakê derxistiye meydanê. 25 meha mijdarê de şîdeta ku li hemberî jinê hatiye kirin weke nav netewî de hatiye qebûlkirin ku ev roj wek roja li dijî şîdetê ya li hemberî jinê hatiye qebûlkirin. Di vê rojê de pêwîst e ne tenê jin hemû beşên civakê wek em bêjin ciwan, mêr, her kes yanî heta kesên kedkar, kesên ku em bêjin dixwazin jin azad bi li dijî vê derkeve, li dijî vê rojê vê rojê li hemberî şîdeta li hemberî jinê derkeve da ku em bikabin civakê azad bikin. Heta niha hûn hemî dizanin li Kurdistanê taybet Rojhilatê Kurdistanê meşê ku tên kirin li hemberî vê ye, li hemberî wê zihniyeta ku desthilatdar ya li hemberî jinê hatî kirine. Bi destê desthilatdara jin çawa tê qetilkirin, çawa tê teşhîrkirin, çawa mirov dikare bêje ji civakê tên dûrxistin û heta tên reşkirin. Îro li Rojhilatê Kurdistanê pêşengtiya vê jin dikin, pêşengtiya vê taybet jinê Kurd dikin. Li hemû deverên cîhanê bandora xwe jî dibe. Em vê hêviyê de ne ku wê pêşengtiya jinê Kurd de ev azadbûn derkeve, azadbûna civakê ne taybet azadbûna jinê. Azadbûna civakê wê derkeve û hemû civak bi destê jinê wê bin rizgarkirin. Ez jî wek jinekê kampa Rustem Cûdî em şidetê 25 mijdarê ew şideta li ser jinê em şermezar dikin. Em di şexsê hemû şehîdê jin de em bejna xwe li ber hevalê jin şehîdê jin ditewînin. Em ew jinê na çepere de ber xwe didin, na tonela de ber xwe didin. Em silav dikin, em bejna xwe li ber wan ditewînin. Em jî wek jinekê 25 mijdarê pêşa me heye. Em wek bi girseyî tevlîbûnê xwe meş be, mîtîng be, çi be em tevlîbûnê xwe jê re çê bikin. Ez wek jinekê şideta li ser jinê ez şermezar dikim. 25 mijdarê ez tekoşîna jinê ez pîroz dikim li hemû şehîda û şervana û taybetî hew jinê na çepera de berxe didin. Jinê bi şeref namûs ez wan pîroz dikim. Pêşa me 25 mijdarê heye. Em wek jin em dixwazin tevlîbûnê xwe jê re çê bikin. Girseyî be yanî meş be çi be em tevlîbûnê xwe jê re çê bikin. Ez wa rojê 25 mijdarê ez jina pîroz dikim. Serkeftinê jina re dixwazim. Taybetî hew jinê na çepere de ber xwe didin em serkeftinê bûn wan dixwazin. Yanî wek jinekê em jî ban dikin hemû jina jinê cîhanê hemû jina em dixwazin derkefin kolana derkefin weke gotî dem de ne demê berê ye jin mal da bimînin jin wek dibêjin mal da rûnin hemû derkefin kolana.